Merheba gelê hevalno. Ez ê îro we re çîrokekî bêjim. Çîroka Mîrze Miheme. Dibê Mîrze Miheme bavê wî zaf zengîn bûye. Jê re gelek qîz dîtine Mîrze Miheme qebûl nekiriye. Geriyane yanî memleketa Cî ku neçûbne tune ne. Tu qîzî begem nekiriye. Rojekî Mîrza Miheme radibe tê dibê ez ê terke dîwan bim herim bizewicim. Radibe gorê rîs hetanî serçoka xwe xwe dike, orta havînê bûye. Kumekî tiftîk dide serê xwe de. Qapûtekî xwe dike, lepkê xwe jî taxmîş dike. Radibe rê dikeve. Ciya wî dertê dibê tê ku de herî, ev çi halê te ye? Mîrza Mihemed jî xortekî zew ya xişiqlî bûye, pir bedew bûye. Dibê ez ê herim terkedîwan bim, dayê dibê ez ê herim bizewicim. Dibî de here law Xwedê oxira te xêr bike, Xwedê qederekî baş bîne serê pîşiya te de. Radibe rê dikeve, heftekî, deh roja, 20 roja, mehekî digere. Rojekî rêya wî dikeve ser kanîkî, diçe ser kaniyê dinihêre qîz, bûk tênê avê dikişînin. Tev jî qirfê xwe pê dikin, tiranê xwe pê dikin, dibê eva dîne orta havînê golê rîs, lepkê desta da, kumê tiftîk, qapûtê ser mila. Gelek qirfê xwe pê dikin. Dinihêre keçikekî pir bedew wê da tê, ça çav pê dikeve, Diçe ca keçikê, tabî keçik jî qe eleqedara xwe pê nayne. Diçe ava xwe tijî ke, diçe ca keçikê de dibê hela dê tasa av dikarî bidî me ez tasa av bixwim. Keçik radibe dizvera dibêjê de dibê tu merivî kurê meriva yî. Meriv se kaniyê qîza bûka Ovê naxwaze. Dibê ha le dera hinka, dibê konê bavê min daniye. Here konê bavê min da rûnê, ovê bixwaze te re ovê bînim. Fila wisa be dibê erê wisa ne. Mîrza Miheme wira ehed dike. Tabî ehedekî wî dinêka jî hebiye, eva dibe eheda wî dudiya. Dibê bira û ehedekî wisa be, tu qîz bî jî ez ê te bixwazim, tu jina mera bî ez ê te birevînim, tu qîza nîşanlî bî jî ez ê te hildim. Ez ê îllahî te bistînim. Radibe rê dikeve dikeve konê bavê wî de rûdinê. Dinihêre pênc şeş heft birayê wî qîzkê wira rûniştine. Herekî destê wan de tivingek e. Bavê wî radibe dibê tu ser çavan re hatî, mêrkê xerîb dibê tu vendera. Dibê wele ez digerim, xwe re qederekî digerim. Qîz bûk tênê wira top dibin, tev dikenin lê tiranê xwe pê dikin, dibê eva dîn e dibê wî orta havînê Komê tiftîk daye serê xwe, gorê rîs pê kiriye, lepik pê kiriye, hela qapûtê ser binihêrine. Tabî bavê qîskê jî dibê hûn çi dikenin dibê, nekenin dibê, vî îşî de îşek heye dibê. Qederekî disekine ew keçika îş tê wira. Keçik pir bedew bûye. Yanî bedewbûna wî jî qasî Mîrza Miheme heye. Kêmasî her de jî tune ne. Zaf jî aqil bûye keçik. Dibêje bavê qîskê de dibê apo dibê ez merivekî xerîb im. Ne tu min nas dikî ne ez te nas dikim, dibê ez ê siwalekî te bikim, dibê kerem ke. Dibê eva keçika hanê dibê kî ye, çi kê te ye? Dibê wele qîza min e. Dibê pekî dibê qîz e, bûk e, mêra ye. Dibê wele qîz e, qîza min e. E dibê ya Rebî çox şikir. Radibe qapûtê xwe, gorê xwe rîs derdixe, letkê xwe derdixe, kumê xwe tiftîk dixe, milet lê dinihêre xortekî ku tu ça dibêjî wisa be. Dibê apo, dibê min qîza te ser kaniyê dît. Min ehed kir. Min got eger tu qîz bî jî ez ê te bixwazim, tu bûk bî jî ez ê te birevînim, tu jina mera bî jî ez ê te birevînim. Dibê ahova 5-6 kurê te yê destê wan de bi tiving heye, ew jî diqilqilin, dibê wele Tu zanî yan qîza xwe bide min de yan da jî vira min bikuj. Min ehed kiriye ez gereka evî qîzkê bistînim. Wa way lo dibê erê wele wisa ne dibê yan tê bidî yan da jî ez ê xwe vira bime kuştin. Min ehed kiriye Quranê. Birayê wî radibin dibê em ê lêxin bikujin dibê kuro çika bisene dibê wele vî îşî de îşek heye îştîlek heye dibê vî îşî. Hela dibê bisene çika ez qîza xwe jî siwal kim. Dibêje qîza xwe de dibê qîza min dibê tu çi dibêjî te xort dît te xeberdana wî jî dît tu çi dibêjî gotina te çi ye? Dibê bavo dibê tu çi bêjî ez qayîl im. Hûn ça minasîb bibînin Ez wî qedera xwe qayîl im. Dibê temam qîza min. Dibê dîmekî qîza min dilê wî tune biya, qîza min jî yê bigota na. Radibe dibê em ê gazî mela kin. Bira mela werin mera we bibirin yalnız şertekî min we heye dibê. Dibê tê 15 roa mala min bibûnî. Dibê temam bira be ser çavê min. Gazî mela dikin, mera wan dibirin. Tabî welatê ciyê başqe ne, zaf dûr in malê wan a, hatine zozana, zozanê wan jî pir dûr e, hatine zozana xwe ra kon danîne, çadir vegirtine. Ciyê keçikê Mîrze Miheme odê de daydinin, keçik dikeve nava ciyê xwe ku radisê, Mîrze Miheme jî tabî eyn cîk e. Tê kêlekê gurazê şûrê xwe kaş dike dide orta xwe keçikê de paşê radizê. Tabî keçik jî nizane mena wî şûrê çi ye çi nîne. 15 royê wan temam dibe ciya keçikê diçe ce keçikê dibê qîza min dibê mêrê te dawa tiştekî te kir. Dibê na dayê. Diçe dibêje mêrê xwe de dibê wele zavê me qe daw keçikê tiştekî nekiriye ê dibê birave baş e dibê. Dibê mervekî ehlî namûs e, aqil e dêmekî. Mîrza Mihemed tê ce xezûrê xwe dibê bavo dibê tê îzna me bidî em ê herin. Dibê birave kurê min dibê min îzna we daye jina xwe li de here. Jina xwe hildide diçe. Diçe ê pêce disekine. Diçe mala xwe ê pêce disekine. Mehek, du du, sisê, şeş, heft sala wî diqede hê Mîrze Miheme neçûye nivîna xwe. Neçûye nivîna xwe de Keçik jî dibêje wele ez ê evê hanka mêr nîne dibê. Xwedê ez ê bêjimê bira min bihere mala bavê min ez ê bêjim min bîra mala bavê xwe kiriye. Bira min bihere mala bavê min de ez ê xwe wira bime berdanê yoxsa ez vira xwe nikarim bime berdanê. Diçe cem Mîrze Miheme dibê min bîra mala bavê xwe kiriye. Ez hez dikim tu min biherî mala bavê min ez mala bavê xwe bibûnim. Dibê bira be ser çavê min. Mîrze Miheme jî ehdekî wê dinê jî heye. Ehed kiriye gotiye ku ez jina ku bixwazim, ew jina ku bi xwe destê xwe ve doxîna min venake, ez heyaten naçime nivîna xwe de. Ew eheda wî jî heye, jinik jî pê nizane. Jinikê jî ne gotiye xezûrê xwe, ne gotiye xesiya xwe, merivekî zebaqil bûye zanebiye, ne jî dew mêrê xwe kiriye tu çima nayê nivîna xwe diye. Mîrza Mihemed jî dew lê nekiriye, qonî jî venekiriye. Radibin hespê xwe siyar dibin diçin. Herekî hespekî siyar dibe, rê dikevin diçin. Rêya mala bavê wî bi hespa ve 20 roja ve ancax herine mala bavê xwe. Radibin diçin, gelek diçin, neh deh rojê wan temam dibe diçine nava çil çiyakî yanî xîncê heywana tu însane tune. Kanîkî dibûnin se kaniyê rûdinê. Se kaniyê rûdinênê nanê xwe ava xwe bixwin û wira da 40 hev helebaşî. Helebaşî haramiyê berê qaçax. Der tênê herekî şûrekî tînin dine ser qefesa Mîrze Mihemed. Dibê way way lê te me re jinek aniye eva jina me ye. Em ê te vira bikujin eva jî dibe jina me de. Mîrze Mihemed heyran dibê here îşê xwe de xwe re baş bisenin. Dike nake wan xilas nabe. Mîrze Mihemed ez vira ser jina xwe de dibê ez te re ehed dikim. Tu piçkekî xwe şaş bikî îlk şûrê min serê te ye. Xwe qetiyen şaş neke. Mîrze Mihemed radibe vana re dikeve şer. Serê wî 40 hev helebaşî tevî jê dike. Tevî jê dike jinik wira aha lê dinihêre dibê mîro wele tu sed mîrî jî hêcayî xwezila tu mîraniya te wekî dinî jî hebiya. Radibe ew şûrê 40 hev helebaşiyê tevî top dike girê dide ser pişta hespê xwe rê dikevin. Hespê xwe siyar dibin, jina xwe jî hespê xwe siyar dike, hespê wî siyar dike, radibe rê dikevin. Gelek diçin jinik lê dinihêre yaw evî mervê hanê yaw 40 hev mêr serî wî jê kir, qe nego besnê xwe neda, qe behsa mêraniya xwe nekir, qe nego ez mêr im, min aha kuşt, min aha kuşt. Yaw eva çi mêrek e? Yaw xwezil îman Quranî bira wekî dinê jî mêr biya. Radibe diçe derê mala bavê xwe diser. Mîrze Mihemed wata ku diçe xas baxçekî mala xezûrî wî hebiye. Ji wî xas baxçê de tu kêjan îmîşê bêjî, kêjan meyvayê bêjî tê de yetişmiş dibe. Tabî hindirê wî de jî şêrek dadanmişê wira biye, kêjan bekçiyê daydine ber, tevî ew şeva dixwe. Du bekçî danîne nebiye, sisê danîne nebiye, tev xwarine. Daha kes nebiye bekçî. Yekî zaf jîhatî hebiye ew roja dane tev xistine bekçî de, wata gû Mîrze Mihemed diçe mala xezûrê xwe, Caba wî dine xezûrê wî da dibê wele bekçiyê me jî şêra şêr xar. Deng diçe Mîrze Mihemed. Deng diçe Mîrze Mihemed dibê ça biye dibê wele hal hewal aha. Yaw dibê wele îro bekçî ez im. Yaw dibê tu ça bekçî? Dibê wele îro bekçî ez im dibê ez ê herim çiko ev çi şêrek e. Yaw dibê tu mervekî xerîb, tu hatî vira da te zavê me yî, ka em ê dê bavê te ra çi bêjin? Em ê dê bavê te ra çi bêjin? Dibê na, kesinlikle qetiyen dibê ez ê herim. Rêya xas baxçe nîşanê min kin, ez di radibim. Şûrê xwe dixe ber xwe da, radibe diçe nava xas baxçe. Diçe nava xas baxçe gelekî disekine, qîzik jî diçe ce ciya xwe de. Dibê dayê hal hewal aha eva salekî min e, ez çûme mala vî merivê, eva saleke ne dew min kiriye ne hatiye cem min da. Ez hê qîz im. Dibê qîza min dibê mêrê te dibê huwa çûye ketiye nava xas baxçe. Dibê Xwedê hez ke şîrê wîya jî bixwe. A dibê dilê kurapê te jî zaten te de hebû. Em ê cabê bine wî de bira were em ê te bine wî de. Mîrza Mihemed dinhî re şênayî çêbû derê mala xezîrê wî. Şênayî çêbû dinhî re qîz bûk tênê dikene milê jina wî hildin dibine dixine konekî û be derî. Kurapê qîzkê jî wira da bîye radibin qîzkê dine wiya da. Qîzik dikeve hindir kurapê wî hemen dewlê dike dibê na. Dibê kînga min te re got tê wî çaxê werî dew min bikî. Tu dew min nakî dibê temam bira be. Qîzik xwe dirêj dike kurapî wî jî tîne xwe dirêj dike. Kurapî gi xwe dirêj dike mişkek nava ciyê wî dertê kurapî radibe direve. Walî walî xwe dibe tîne mişk direve. Qîzik duşimîş dibe kuro dibê eva kurapê min. Kule evo vî mişkê direve. Law Mîrza Miheme mêrê min ewî serê 47 helebaşî ku jê kir, ne go ez mêr im, ne pesnê xwe de ne tişte da. Yaw ez ê ça cevî mêrê bisenim? Xwedê dibê aha nabe. Radibe dibê ez heme destmêjê. Kurapî dibê na, dibê tê herî. Dibê ez naçim, dibê na aletê herî, dibê ez te güvenmiş nabim. Dibê madem ki tu min güvenmiş nabî dibê bendek bîne tiliya min va girê de ez ê misînê xwe dim dekem ber derî destmêjê da. Ez deketime destmêjê weta tu güven nebî tê bend kaş ke bikî. Radibe dertê derê malê bendê tiliya xwe vedike. Bendê tiliya xwe vedike, misînê xwe va girê dide. Pêo tu qurban bî. Dibê ez diçime nava xas baxçe, Xwedê ew şêra mêrê me bixwe hema bira min jî bixwe. Radibe rê dikeve diçe. Diçe nava xas baxçe dinihêra çi reşayî kûra tê xuyanê. Erdê dirêj kiriye. Erdê dirêj kiriye wan dera tev xûn e. Dibe pirtepirta dilê qîzkê de dinihêre çi mêrê wî şêrekî wisa şerjê kiriye, post kiriye, goştê wî hûr hûrî kiriye teva wî cikî de, postê wî erdê dirêj kiriye, ser post xwe dirêj kiriye razaye. Tabî kî Mîrza Miheme jî ranezaye. Xwe davîje xewê de. Xwe davîje xewê de jinik tê dibê mêro tu ez qurban bim. Dibê yaw cê bisene eva ewqa mêr e cê bisene dibê ez dest bavîjimê çika heye tune ye tiştekî. Radibe tîne dest bavîje doxinayî vedike Mîrza Miheme lê dizvire. Lê dizvire dibê xanima min. Dibê ehdekî min ê aha hebû. Hetanî jina min dewl min neke, doxîna min bi xwe destê xwe ve veneke, ez heyaten neçime nîvîna xwe. Wira ser postê şêr diçe nîvîna xwe da Mîrza Mihemed. Hetanî destê sibê xwe ra ser postê xwe radizînî. Sibê zû postê xwe hildidin, radibin diçin. Berê xwe dide mala xezûrê xwe de Mîrza Mihemed. Diçe mala xezûrê xwe de post dide xezûrê xwe, xesiya wî, xezûrê wî, birayê wî wana tev wira sar dibin, yaw dibê te ça kuşt? Dibê bû nesîb, bû fesal me hat me rê de kuşt. Wira de ji pestê xwe nade. Qîzik direve ce ciya xwe de dibê dayê dibê hal hewala ha dibê ehedekî mêrê min hebîye qe haja min jî ehedê wî tune bîye. De ev yek sal e ke ne min dew lê kiriye ne ewî dew min kiribûn. Xwedê eheda wî jî ev bîye min doxwîna doxwîna wî gereka bi destê xwe ve vekira. Wele min doxwîna wî destê xwe ve vekiriye, hatiye nivîna xwe de ez anha jina wî me. Radibin şa dibin, heftekî deh roja mala bavê xwe disene keçik. Daha artix Mîrze Mihemed nabêje em herin. Keçik dibêje bavê xwe de dibê bavo îzna me bidin em ê herine mala xwe de. Keçik Mîrze Miheme wira eynî herekî hespê xwe siyar dibe berê xwe dide mala xwe de diçin. Yê ku me dîlemîş kiriye Xwedê we tevî razî be hûn tev jî bibine ser xweşî de înşallah. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Lütfen destek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.